شارەداریە گەلا کانتۆنا عێراقایشی دەست بە چەکسازکردنا کانالیزاسیۆنا دەڤەرا بازارە ئەلحەدید کرد. تیمên xebatê yên girêdayê şaredariya gela kantona Reqayê ji bo pêkanîna projeya şebekeya kanalîzasyonê ya li herêma bazara Elhedîd a Bakur û Rojhilatê bajêr ber bi dawiyê ve diçe. Serokê desteya karobarên giştî yên şaredariya Reqayê Husam Kalo ji Rojava TV re ragihand ku kar li ser projeya bazara Elhedîd ji bo du qonaxan hatiye pêkanîn ku ew jî bi dirêjahiya 500 metreyan û qalindbûna 6 metreyan e. Her wiha anî ziman ku kar û xebatên rêveberiya giştî ya şaredariyê di sala 2025 de berdewam dikin. يتم العمل حاليا في منطقة سوق الحديد على تنفيذ دوی قوناخê da em kanalizasyona devera bazara Elhedîd çaksaz dikin. Ev kar li ser du qonaxan hate pêkanîn. Qonaxa yekem ber bi dawiyê ve diçe ku ew jî bi dirêjahiya 500 metreyan û qalindbûna 6 metreyan e. Ya duyemîn jî dê kolanên din yên bajêr armanc bike ku ew jî bi dirêjahiya 200 metreyan û qalindbûna 5 metreyan e. Dema karkirina vê projeyê ji 20 heya 25 rojan bû. Piştî bi dawîkirina çaksazkirinê em ê dest bi ziftkirina rê bikin. Ji destpêka sala 2025 ve me gelek projeyên xwe bi dawî kirin. Di demên pêş de jî wê projeyên me li Rojavayê Başêr werin dest pê kirin. القادمة سوف يتم المباشرة بأحد المشاريع في منطقة إسباهية غربي